Silav û rêz temaşevanê hêja, em di bernameya Kurdî hîn dibim de dîsa li pêşberî we ne. Temaşevanê hêja di dersa bûrî de em li ser qertafên Kurdî em hinekî sekinî bûn. Em ê îro jî dîsa li ser vê mijarê dewam bikin. Şagirtê me jî li benda me ne, li cem me ne. Hûn jî bi xêr hatin heval min. Hûn çawa ne? Baş im. Çawa ne? Baş im, Xwedê ji we razî bê. Spas dikim. Belê me got em di dersa borî de li ser qertafên kurdî sekinîn. Êdî em ê îro ji wê derê hinekî dewam bikin lê em dixwazim dersa derbasbûyê jî bi bîr bînim. Ez ê tiştekî ji we bipirsim bê ka çi qertaf tê de hene. Ez ê malikekê an jî beytekê binivîsim em ê li ser wê em ê piştî dewam bikin. Belê me got çi di kurdî de qertaf. Di kurdî de qertaf ez dixwazim dîsa vê binivîsim me got qertaf ek tirkî dibêjin ek belê ez ê malikekî malikeke biçûk binivîsim. Dibêjin heval çûne tu li paş mayî. Dikin gazî. Çira nayî? Dibêjim. Dibêjim tu nezanayî ji lew guhdar yê nakî. Belê, ev me beytek ji dîwana Seyid Elî Findikî îktîbas kir. Belê, me got çi? Me beriya niha di dersa derbasbûyî de em li ser hinek qertafên kurdî sekinî bûn. Em li ser kîjan sekinî bûn? Qertafa dema niha yanî şimdiki zaman êkê em dibêjin û qertafa raweya fermanî yanî ya emir. Em ser wa sekinî bûn. Belê. Ez dixwazim eka ji we pirsim an jî qertafa heval çûne li vê derê ne çi ye? Qertaf e. Qertaf. Ya kîja qertaf e? Berê qertaf. Çûne. Dema borî. Yani. Li vê derê bi rastî qertafa dema borî tune ye. Lê belê ev Çû. Em bêjin lêker, fêl di li gor dema borî hatiye kişandin. Lê belê li em karin bêjin pêveka wê tune ye. Yanî çawa ku tirkî de em dibêjin gel pêvek pê ve tune ne, lê belê raweya fermanî heye ne, emîr kîpî dibêjin tirkî. Yanî ek qertaf tê de tune ne. Lê li vê derê ne çi ye? Em karin bêjin pêveka pirane ye. Ya kesê belê ya pirêjmara belê pirêjmara şexsê sisiye. Yani çûne kî çûne ew çûne ew na yani ew ê gelek. Ew na ê vê de gotiye heval. Heval jî em dibêjin tirkî dibêjin çi? Üçüncü çoğul şahıs. Heval çûne tu li paş mayî li vê derê çi heye? Î heye ne? Î jî ji bo şexsê duyem em dibêjin. Mesela ez li paş mam, tu li paş mayî. Ew li paş ma. Mamoste, ez tiştekî dipirsim de. Em çawa fam dikin mesela yan piranî ye yan dema borî ye? Belê. Em dema borî zaten çû tenê dema borî ye. Mesela çû, hat. Ama tekiliyê de Belê. Yani pêvek pêve tune ye. Yani wextê ku qertaf di Bê pêvek bê, lêker bê pêvek bê di dema borî de. Belê. Yan jî şexsê sêyem. Yani dibêjin çi? Üçüncü tekil şahıs. Li gor wê hatiye kişandin. Êdî li vê derê em zanin piranê ji bo wî neyê zanin. Ku me gotiban heval çûye yek bû. Yani yek hejmar bû. Lê gotî heval çûne ev ne piranê gelekî ye, piraniyê delîl dike, îşaret dike ji me re dê nîşan da. Heval çûne Gelek in. Çûn, ew çûn, pir in. Çûn mesela em bibêjin yani çûn wexta hem piranî ye hem jî dema borî ye. Dema borî ye belê. Çûn, çûne. Tu li paş mayî ev î çi ye? Ji bo şexsê duyem e. Yanî tu li paş mayî. Li vê derê jî dixwazim vê ji we re bêjim ev li. Ji ber ku qafiye û wezn lev werê i ketiye. Yani negotiye tu li paş mayî gotiye tu li paş. Yani li ew i daxistiye. Dikin gazî çira nayê. Li vê dirê kîjan pêvek heye? Hem di heye hem jî ne heye. Di ji bo dema niha me di dersa borî de dîtibû ne di. Hevna dikin. Erê ne ew dikin. Ew dikin. Erê ew dikin. Dema şexsê pirane hemî eynî ne ev pêveka we ina yan jî ne bi tenê ye. Dikin mesela ew dikin, em dikin, hûn dikin. Her sê jî eynî ne. Ne, me di dersa borî de kîjan çîk dabû? Me gotibû ez dibînim, tu dibînî, ew dibînî, em dibînin, hûn dibînin, ew dibînin. Yanî pirane her dem nê ye, in. Belê dikin di çi bû? Di dema niha bû. Dema niha. Ne, mesela ez diçim, ez dibim, ez dikim, ez dibînim, ez dixwînim ji bo dema niha. Yanî niha ez dersê vedibêjim. A niha. Ne, ez li we dinêrim, dinêrim. Dibînim, dixwim, divexwim. Ev na di ji boy dema niha. Me got dikin ne ji boy piranê yanî ew. Yanî şexsê siyem. Gazî dikin gazî çira nayê? Çira çi ye? Çira? Çira neden? Neden. Yanî tirî em dibêjin çima jî, em dibêjin çira jî. Neden. Yanî ji çi re belkî ev her sê peyv bi hev ve bûne bûye çi re. Mesela ji çi re tu hatî? Ji ber çi yanî? Belê. Çi re? Nayî dîsa li vê derê î heye tu. Tu nayî. Ne. Tu Ew jî nayî. E, dikin gazên çi re ne yanî tu çima nayî? Dibêjim li vir dîsa di heye. Dema niha. Dema niha. Ne. Pêveka dema niha. Bêj jim ev çi ye? Kesane, şexsê kesane yekem. Yê yekijmar. Ez dibêjim. Tu nezanayî dîsa ev li vê derê şexsê duyem lê belê ji vê re dibêjin lêkera bûnê yanî bi îngilîzce dibêjin to be fiil yan jî bi tirkî dibêjin çi işte olmak fiili yanî çikî ev nekê tevlî heve ne weke olmak yanî oldu oluyor yanî maneyeke wê cuda heye ew wek bi îngilîzî dibêjin emîzar yanî Ez baş im, tu baş î, ew baş e. Em baş in, hûn baş in, ew baş in. Bi vî rengî ew ji wê re em mijareke cuda ye naxwazim zêde serê bisekinim. Lê dîsa şexsê duyem yanî tu nezanayî ji lew guhdariyê nakî, tu nakî ev jî şexsê duyem dîsa lê pêşberî me yekijmar. Belê em li ser van sekinîbûn em ê êdî ji wê derê dewam bikin. Em bêjin qertafên payeyê yanî yê çara. Qertafên payeyê yên rengdêran. Belê. Paye û rengdêr dixwazim binivîsim. Paye derece em karim bêjin. Paye, derece, ast, pîle an jî rengdêr jî sifat. Rengdêr an jî hevalnav em dibêjin sifat bi tirkî. Yani çawa bi tirkî em bêjin sıfatların derece bildiren ekleri. Tirkiya wê ev e, sıfatların derecesini belirten ekler. Min. Qertafê payeya payeyê yên rengdêr in. Çi ne di kurdî de? Dona, tir û tirîn. Yanî em bi vî rengî em rengdêran bi pîle dikin, em asta we belî dikin. Dereceya we em belî dikin. Wek çi? Me got yek yek tir û ya dî jî tirîn. Belê. Mesela tir em dibêjin çi? Em dibêjin şortir. Şortir. Çi ye şortir? Tuzlu. Tuzlu. Şortir daha tuzlu. Daha Ha, şortur. tuzlu ne? Şor tuzlu. Şortir daha Da- tuzlu. daha. Evet. Ha, Ez xwazim wê manaya daha. dij manaya wê jî bidin. Şor ev e. Wekî din dibêjin Kelê an jî kelî dibêjin li herêm ne, herêm belkî Cizîrê, kelê û xwê. Ev ne? Xwê çi ye? Tuz. Tuz. Kelê tuzsuz. Tuzsuz. Şor tuzlu. Yanî di tirkî her sê peyv ji tûzê derdixin, ne pêveka çêdikin, lê ya kurdî sê peyvê ji hev cuda ne. Şor, kelê, xwê. Yanî sê peyvê tu eleqeya bi hev re tune ye, ne weye? Lê di tirkî de dibêjin çi? Tûz, tûzû, tûz, tûz. Yanî her sê peyva ji tûz, ji xwê çêdikin, ji tûz. Mînaka ku tu gewirtir. Belê ez yekê dî bêjim. Mesela dibêjin çi? Baş, baştir. Baştir, baş, baştir. Baş çawa ye? Baş e. Baştir çawa ye? Baştir. Pir baş. Belê baş. Pir pir baş e. Baştir. Yani daha iyi. Daha iyi. Belê. Baştir. Daha iyi. Belê em dibêjin çi? Çêtir. Çê çi ye? Çê jî baş e. Ne, maneya başiyê ye. Lê em vê çêtir wekî çêtir bikar tînin ne? Yani çêtir wekî yani gelek cara çê nayê bikaranê bi tenê. Yani axlebe ji sedî em kar bêjin not bi çêtir weke bi we qalibek bi hev hatiye girêdan ne? Lê em dibêjin çêtir. Yani mesela bi bi zilamê çê filan tiştî nakê. Ev kêm tê bikaranîn. Yani çê bi tenê pir nayê bikaranîn. Lê belê baş û şor tê bikaranîn. Me got çêtir. Em dibêjin pirtir. Pirtir. Tûjtir an jî tirştir. Tirştir çi ye? Ekşi. Daha ekşi. Daha ekşi. Daha ekşi. Tirş. Tirştir. Daha ekşi. Tûj jî acı. Tirşî Daha acı. Tûjtir, tirşî daha acı. Ne ne. Tûj, tûj. He erê tûj. Tûjtir rast e. Tirş. Tirş çi ye? Tirş ekşî. Ekşî. Derê em dibêjin kurmancî dibêjin tirşî. Yani ji bo navê xwarinekê jî ne. Yani ne tirş ya ji ber ku tirş e teama wê dibêjin tirşî. Em karin bêjin çi kurd tirkî jî bûye turşû. Çikî dî tirka piçikî xira kirine. Piçikî xwar kirine bûye turşû. Yani ji tirşê tê mene. Kerem kî. Mamoste Kurdîya ekşimtiraq çi ye? Miz dibêjin. Miz. Miz yanî belkî li her derî nayê bikaranîn lê miz tê bikaranîn. Miz dibêjin ekşimtiraq yanî tam ne tirşa û lûzê de piçik nav navbera şîranî û tirşê de. Dibêjin ekşimtiraq. Ekşimtiraq ev kur hate bîr hat. Ekşimtiraq. Ekşî de. Miz yanî navbera şîranî û tirşayiyê de ne Tema xwe mize ya tê. Tema xwe mize erê temayê miz belê. Piştre me got trîn heye. Em dibêjin çi? Dirêjtirîn. Dirêj. Dirêjtirîn. Belê. Yani vê derê çi ye? Yê herî dirêj. Yani jî Tirkî dibêjin çi? En uzun. Em em ê vê derê Tirkiyeyê nivîsin. En uzun. Dirêjtirîn. Belê. Yani jî dibêjin çi? Qençtirîn. Qenc, qenctir, qenctirîn. Yanî yê herî qenc, en iyi, best. En iyi. Yan jî em karin bêjin hêjatirîn. Hêja, hêjatirîn. Yê herî hêja, en değerli. En değerli. Belê. Ez dixwazim pirsekê ji we bikim. Ez ê mînakekê binivîsim malikekê. Ka hûn ê pêveke bibînin. Nizanim dê çi bêjim ez. Li vî halî Li vî halî ji mêjim ez. Ji mêjim ez. Ji lew Ji lew hêstir dirêjim ez. Wekî tavê dibaranî. Wekî tavê dibaranî. Belê. Li vê derê hûn dixwazin pêveke raweya şey qertafên payeyê bibînin. An jî Pêvekên qertafê lê belê baldar bin, tiştekî xelet nebêjin. Kerem ke. Hêstir. Hêstir çi manayê? Wele nizanim. Belê. Em bêjin du peyvê weke vê hene. Yek hêstir heye, yek jî hêstir heye. Her dek ji hev cuda ne. Hêstir bi tirkî dibêjin qatir. Hêstir em em bi çîk bênin. Çi ye? Ew jî dibê gözyaşı. Gözyaşı. Belê. Hêstir. Hêstir. Gözyaşı. Belê lê li vê derê ev tir û ev qertafên payeyê ne yek in, ne ye? Lewra ev koka peyvê ye, li wê derê qertaf tune ye. Em karin bêjin ew qertaf tune ye lê belê ew qertafê din em karin bêjin hene. Ez ê yeke dî binivîsim. Wek Elî zanit. Kesê camek ji hîcranê vexwar. Ji hîcranê vexwar. Saetek dûra firaqê. Saetek dûra firaqê. Firaqê pir ture pir ture ji sala wî sal. Belê li vê derê hûn dikarin bibînin. Dê wek Elî zanit kesê camek ji hîcranê vexwar saetek dura firaqê pir ture sala wî sal. Kerem ke. Pirtir. Pirtir. Ne. Li vê derê pir gelek, pirtir hê gelek. Yanî li vê derê gotiye çi? Weke ku Elî dizanê behsa xwe dike, li vê derê helbestvanê me mexlesa xwe, nasnavê xwe bi kar tînê. Lê weke Elî zanit kesê camek ji hîcranê vexwar. Vê ku camek ji em bêjin ji eşqê vexwar an jî ji dûrbûna dîlberê ji wê dûr ket û ji wê dûrahiyê, ji wê hîcranê em bêjin qedehek vexwar, saetek dûra fîraqê yanî ji dîlbera xwe dûrbûn yanî saeteke wê pir ture ji sala wî sal. Di salekî jî li cem dîlbera xwe bê salekê ew saeta ku jê dûr dibe ji wê salê pirtir e, dirêjtir e. Belê. Xweşik wecîz gotiye ne? Gotiye wek Elî zanit kesê camek ji hîcranê vexwar saetek dûra fîraqê pir ture sala wî sal. Belê. Firaq? Firaq cudatî em bi tirkî bêjin ayrılık. Firaq. Firaq. Ayrılık. Camek jî em bînin. Cam qedeh. Ha. Qedeh. Şûşe. Piyale. Tedî sê çar renga tê gotin. Ez ê vênakê jê bibim. Belê qertafeke me dî heye, ew jî çi ye? Ya pênce ye gazîkirinê. Qertafa gazîkirinê. Belê. Em çawa gazî însanan dikin? Hevalno. Lo wa em dibakin ne? Wa Ehmedo, wa Elîyo. Belê yek jê A, yek jê em dibêjin O ye. O, yek jê em dibêjin Ê ye, yek jê em dibêjin Ino ye. O ji boy mêr e, ji boy peyvên nêr. Ê ji bo peyvên mê û ino jî ji bo yê pirane, yê gelek tê bikaranîn. Belê. Em dibêjin çi? Em dibêjin wa Ehmedo. Li wê derê wa em karin bêjin ne pêvek e, ne qertaf e, navek e an jî peyvek e. Lê wextê ku me got Ehmedo wa Ehmedo li vê derê o bû çi? Nêr. Bû qertafa gazîkirinê ji bo kesên nêr yan ji bo peyvên nêr. Wa em karin bêjin peyva gazîkirinê ew jî ne. Bêjin wa Elî, wa Ehmed. Belê em Ji bo meyan jî mesela Gulsumê. Wa Gulsumê. Wa Îslimê. Wa Îslimê. Belê. Yani ewa hevalê. Ne mesela em bêjin zilam bin bêjin hevalo. Jin bin em dijin hevalê. Hevalê. Belê. Wextê me zû derbas bû dibêjim qey. Wextê me xilas bû lê belê. Mijara me di nîvî de ma, em ê di dersa werê de înşallah li ser vê mijarê baş bisekinin. Belê temaşevanê hêja îro jî em li ser qertafên dereceyan an jî yê pîleyan em sekinîn. Heta bernameyeke dî înşallah em ê ji vê derê berdewam bikin. Bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.